پشتی داگرکردنا باژارê Serêkaniyê û gundewarê wê gundê Elmislit yê girêdayî Tiltemir veguheriya xerabbûnekê. Xelkê vî gundî koçber bûne û hîn jî venegeriye. Gundê Elmisêlitê dikeve bakurê bajarê Tiltemirê. Hîna ew gund bêxwediye û wêran bûye. Gelek malên gund rûxiyan e û yên dîtir jî di şer de ziyan dîtine. Derî û pencereyên malan nemane hemû şelandine û dizîne. Reyên gund bi salan e nehatine bikaranîn ji giyayan nema xuya dike. Piştî lihevkirina Qesedê hikûmeta Demkiya Sûriyê şer li wê xetê rawistiya lê hîna barageha leşkeriya dewleta Tirk li gundê Elmenax ku 400 metreyan nêzî gundê Elmisêlitê ye. Gund bibû xetaniya şer û piştî peymana 29 çileyê jî şêniyên gund hîna venegiriyana gundê xwe.